Demeke berpirsên CHP'ê rexneyê ji siyaseta parta xwe digin taybet serokê parta xwe Kemal Kiliçdaroglu ku dibêjin di hilbijartinan de nekarî serkeftineka baş bi dest bixin. Sebebê reîsî jî ev bû. Derbarê vê mijarê û parêzbendiya parlamentarên taybet yên CHP û HDP'ê min mêvanekî ye birêz Şêxmûs Daxhan serokê rêxistina CHP'ê ya Yenîşehirê li Diyarbekirê digel me de ye. Birêz Şêxmûs êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê nirxandina te bistînim li ser axiftinên Serokê Şaredariya Stenbolê Ekrem Îmamoglû Hink çi dibêjin? Ew rexnên wê di cihên xwe de ye? Roj baş Kekê Abbas. Tabî nêzîkê mehekê em zî di nav xwe CHP em çi kêmasiyê me hebûn em bi xwe xwe bi xwe rexneyî dikin. Rastî zî gotinekî rast e yanî ev hilbijartina 2023 an Firsetekî gelek mezin bû û me viya winda kir, em bin ketin. Îca ev ya ne tenê problema yanî serokatiya CHP yan zî em bêjî yê Îmamoglû ye. Sekna CHP'ê de hinek kêmasî henin. Vê rojê pêşiya me de vayê em di ser bernameyê, di ser programa CHP'ê de xebat çêdibe. Em ê çawa yanî kelecanekî nû li ser gelê çêbikin? Em ê çawa bi baweriyekî nû nav gelan de em ê xwe bidin bawerkirin? Ser vê de em xebatê dikin. Ez bawer im ku rexne gelek hene. Ev rexne jî ciyê xwe de ye. Bes rexne yan dîsa dibêjim problema me di Kampanyaya hilbijartinê de me kelecanekî baş peyda nekir û îro em ser vê ana mijûl bûne rexneyê xwe zî nav xwe de dikin yanî. Baş e. Di hilbijartinên 14 Gulanê 28 Gulanê de Kurdan dengê baş dane wan, taybet Kemal Kiliçdaroglu ji bo serokatiyê lê bi ser neket. Hîn weke CHP di van xebatên xwe de, di van kelecaniyên xwe de wê çi bikin ji bo navçeyên Kurdan? Yanî li Diyarbekirê hesab kin ji Îzmîrê zêdetir deng derket ji bo CHP'ê. Ev e dîrokî ye. Yanî çima em bêjî yanî ne ku ji bo em bêjî heyecana yan kelecana ku CHP xira kir, pêwîstiyekî girîngî ji Tirkiyeyê Ev yanî ev demokratîk ji bo demokratîk parlamenter sîstemekî nû de bê, daxwaza gel hemî ew bû. Li ber wî dengekî zêde zêde ji wekî ji Îzmîrê zêdetir ji Diyarbekirê derketiye. Îro zî cara dudiya 28 mehê de hinek şikestî çêbû dilê Kurda. Ez bi xwe zî zanim. Yanî wekî em bêjî protokola bi Ümit Özdağ re hatiye çêkirin ew li ser dilê Kurda de yanî êşekî êş rastî zî. Me li ser piştî hêjbijartinê zî me analîzê xwe çêkirin. Yanî pir kes cara tûra duyan de yanî 28 mehê de neçûne sindaxê. Berê Şêxmûs. Beşek ji serkirdeyên CHP'ê beşek ji serkirdeyên CHP'ê dibêjin ku sebeba reîsî yan sedema sereke Kemal Kiliçdaroglu ye lewra CHP'ê nekarî dengan bi dest bixe. Hîn jî wiha difikirin? Na. Yani sebebê bê windakirinê CHP Kemal Kiliçdaroglu nine. Eger ewa tê famkirine xelet e Kekê Abbas. Siyaseta CHP'ê de yanî gotin û bername û programê CHP'ê de çepitî de zêde nehatin ziman. Em CHP çawa winda kir dizanin, CHP siyaseta kolanan dev ji siyaseta kolanan wexta berda CHP bizanibe ev ya winda dike. Yanî kolan di destê AK Partî, di destê desthilatdaran de Krîmînalîze bûye. Yanî CHP ji vê ewkê vê holanê gerek xwe derke, derxe yanî. Baş e. Îro, Berê Şêx Mûs. Îro yanî roj bi roj, belê. Temam. Hilbijartinek çarenivîsaz li pêşiya we ye, li 2024 an hilbijartinên şaredariyan heye. Yanî pîwist e, lazim e CHP çi bike ji bo vê yekê di vê hilbijartinê de ji gel re bêjîtin ku dengî ji min re bidin, ez ê gorankariyên. sereke di nava Tirkiye de dirust kin? Hîn wê çi bikin yanî? Wê çi guhraniyekê dirust bikin, guhirînekê dirust bikin? Keke Abbas wekî min got yanî kelejanekî nû girîng e. Ev ya zî çawa bide pêşî CHP evê kurultaya xwe ji xwe meha dehan da de yani meha dehan da kurultaya mezin kongreya mezin evê ava bibe. Di wê de zêdetir li ser bername programa CHP de Gelek tişt ê bigorin. Îro zî li ser vîya şixul çêdibe. Programa CHP yanî îro dinya zî ne wekî em bêjî di wexta şerê duyemîn ê dinya ye. Îro dinya ne ew dinya ye. Wexta CHP partiyekî tenê bûye ew ê programê ew ê çaxê çêbûye. Îro dinya guherîye ew ê çaxê yanî di hesab ke li Almanyayê Stalîn hebûye, Efû li Almanyayê Hitler hebûye, li Rûsyayê Sovyetê Stalîn hebûye, Mussolini hebûye. Di van şertan de ew program çêbûye. Îro ew programên lazim e yanî enternasyonel çepîtî esas bigire, referans bigire û îro ser wê de vê referansa xwe di nav gel ziman bîne. Temam kek Şêxo spas. Eger ewa be ew ê kelecanekî nû çêbe. Eger kurtî bersiva min bidey di kongir de Kemal Kiliçdar Oxlo careka din wê bibe serok yan CHP pêwîstî bi serokekî nû heye? Bi kurtî. CHP pêwîstî tenê bi seroketî nine Kekê Ebas. Ez bawer im Kemal Kiliçdaroğlu yanî ew bibe namzet. Ev bixwe nizanim ew biryara birêz Kemal Kiliçdaroğlu ye. Feqet de CHP de yanî gorînekî muhîm lazim e. Ne tenê yanî guherandina em bêjin serokatiyê. Tamam dest xweş. Programa CHP'ê ew nine. Zor baş e. Birêz Şêxmos Daxan Serokê Rêxistina CHP'ê yê Yenîşehrê li Diyarbekirê di gel me bû. Gelekî spas. Kurdiya te jî gelek paqij bû her bijît. Zor spas. Nimûnên weke te her zor bin. Zor spas.